أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Îro dîsa ez û şêx li hemberî we nin. Sewala hûn bikin, em jî ji şêx sewal bikin û înşallah û teala ew jî bi awakê xweş, bi awakê baş ew tiştê ku di serê me de ku bi rastî jî bersiv bê dayînê înşallah û teala ew wî aliyê de alîkarî bide me. Em ji bo wî dibêjin şêxê min tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatiye. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif Malî Ava. Selamu aleykum rehmetullahi we berekatu. Silav be silav bo heme dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Em tênine bîra wa ku ev xeleka me yî pirs û bersiva ye. Berî Remezana pîroz me her roja şemî dikir. Bernameyê me yî dewra diduwa de piştî meha Remezana pîroz bûwe her roja duşembê 8 kêmribekê Ewropayê em li himberî dost û hevalan e ku em hewl didin hinekî ku em karibin bersiva hin pirsê wa bidin. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif kerem ke. Şêxê min sewalekê aha bikin niha malûm e ku îsal du sal evî nexweşîkî li alemê ev nexweşiya hanê ku hinek wacibê li ser me jî parî tengasî dikevê. Niha ew wexta eydiyê tê yanê eydiya qurbanê tê nêzîk bûye. Evî hinek tişt mesela çûyîna hecê îsal parî ê pê parî asteng bûn belkî hebûn jî kêm in. Yanî ev ya viya tu çawa ji me re dikare şîrove bike ev vî wecibetê ku vî eydiya nêzîk dibe lazim tê em çawa bikin em bi çi awayê xwe hazir bikin. Xêra xwe aha ji me re kurtayî behsa wî bike Xwedê ji te razî be înşallah û teala. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif bêguman ev nexweşî û ev musîbeta ku îro li dinyayê wî jî bela bûye, ji Xwedayê mezin jî dixwazin ku ev musîbeta hane, ev belaa hane bi eceletirîn wext bê yanî xesairên kêm heta niha yanî xesairêne gelekî giran di nav malbata de çêbûne, gelek xelk ezîzê wan e, kesine ku li ber dilê wan şêrîn in, netîce korona hana yanî ji nav destê wan e bar kirin, emrê Xwedê Teala ji wan re hat. Lê di eynê weqt de em ji Xwedê Teala dixwazin, em jê rica dikin, em jê hêvîdar in ku yanî ev musîbet hana bi sivikayî ji nav tevîra bê. Lê di eynê weqt de ev meselê bi vî rengî Mela Yûsif yanî girêdayî ne bi bi tunduristiyê ve, girêdayî ne bi meşewreta textora ve. Fe em gerek hemî jî li bin nesîhet û şîretên kesên pisporê tunduristiyê de bin, gerek em bin şîretên kesên xwedanê îxtîsas bin, ew kesên ku textor in, ew kesên ku ev îşê wa ye, gerek em hemî di bin şîreta wa de bin. Wextê ku ji me re didine xuyakirin ku gerek ev tecemûat û kombûnên mezin gerek çê nebin, gerek em li gorî wên şîreta bin. Demê ku ji me dixwazin ku gerek silavan bi desta û himbêz gerek nebê, gerek em wan şîreta hana em li bin çava bibînin. Demê ku îro wextê ku şîretek bê kirin, bidine xuyakirin ji wan dewleta ku îro serkêşiya mesela hecê dikê, Bidine xuyakirin ku hec gerek bi rengekî dî îsal bê kirin, bi jimarekî gelekî kêm, bi rengekî taybet. Ji me tê xwin ku em wêna qebûl bikin û em li gorî wan şîreta jî em em bimeşin. Ji ber ku na yanî ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê Fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn Ehlê zikr, ehlê kesên pisporê wî îxtîsasê ne. Di meselê fiqh û şerîetê de ehlê şêx û mela ne. Di meselê tunduristiyê de ehlê zikr, textor û pisporê tunduristiyê ne. Di meselê hiqûqiyê de ehlê zikr kesê ebûqat in. Di meselê avayiyê de ehlê Kesên ku muhendis in, her texesusekî di van texesusên jiyanê de ehlê zikir ew kesên ku pisporê wî îşî ne. Ji ber vê yekê ji me tê xwestin di her meselekî ku em pê meşxûl in, wek ku niha suala te di wan meselên tunduristiyê de ye, Korona îro li dinyayê bela bûye, ehlê zikir ew kesên textor in, ew kesên pisporên tunduristiyê ne, ji meteba tê xwestin çi merteba te di vê dinya ha de bê, tu şêx bê, tu mela bê, tu wezîr bê, tu xerîb bê, tu Van ji me tê xwestin ku em şîret û nesîhetên wan textora, wan kesên pisporê tunduristiyê ne em li ber çava bibînin û em wan nesîhetê wana em pêk bênin û evna yek ji wan erkên ku dikevê me de ku em alîkar bin ku ev nexweşiya hana yanî li gorî şîretê textora di nav dinyayê de Kêm bibe belabûna wêne ne bi rengekî mezin be Xwedê jî piştî ku mirov esbaba dixwaze çawa ku pêxemberê me aleyhi selatu weselam ji me re dê diyarkirin di hedîsa xwe şerîf de dibêje I'qil we tewekkel piştî ku em esbaba pêk bênin di eynê weqt de jî em hewara xwe digihênine Xwedayê xwe. Ku alîkar be bi me re ku ev musîbeta hane, ev nexweşiya hane, ev belaa hane ji nav dinyayê bar bike înşaellah. Xwedê ji te razî be înşaellah teala şêxê min pe em va yanî tu dibêjî di eydê de ku lazim tê ziyaretê me jî bi wê awayî bi goreyê ku yanî ji me re çawa tê gotin em bi wê awayî bikin. Niha seyda sewal aha henin şêxê min. Gelo hinek heval dibêjin em dûr in li cem me mesela em qurbanê mecbûr in şerjê kin. An jî ku em dikarin perê qurbanê bişînin ehlê xwe ra, ehlê me yê feqîr. Dengê te qut bû Mela Yûsif. Xwedê ji te razî be înşallah û teala şêxê min. Dibên dibê evî mesela ewê da ku qasê te anî hat ziman yanê lazim tê di eydê de em godarê tabîba bikin ku ji me re çi pêşniyar dikin em wî awayî te bigerin. Ji bo wî em ji te re dê Xwedê ji te razî be. Lê sewal ahayê dibê gelo em mecbûr in her kes qurbanekî şerjêkin. An jî em perê qurbanê dikarin bişînin ehlê xwe yê feqîr dûrê me yê em bi xwe li Ewropa dijîn ew li welat dijîn viya em bi çi awayî dikarin şîrove bikin an jî em ser navê xwe li wê derê bidin şerjêkirinê ew çawa çêdibe dibê. Xwedê ji te razî be min destpêkê de mesela qurbanê yan jî Dehîye wacib e li ser mirovê misolman, yanî wek ku îtîfaqa mezahibê me yê fiqhî heye ku evna sunnetekî muekked e ji Pêxember eleyhî selatû weselam. Fe di vir de ji tê gotin ku em bêjin gerek e. Wextê ku dibêjê gerek e yanî wacib e. Fe mesela qurbanê, mesela dehîyê ne wacib e. Di eynê weqt de em di azadiyê de ne. Te dixwazê perê wayê dehiya ku tu dixwazê bidê ji bedela xwe ve, ji bedela miriyê xwe ve, ji bedela zarokê xwe ve. Tu dikarê wan perê hana bişiyênê ji hin kesên ku malbata te, dostê te ne, kesên ku te eleqedarî bi wan welat ku ji bedela te serjêkin ewna rengek e. Di eynê weqt de tu dikarê ne qurban. Wextê ku tu bêjê qurban, qurban divê xwîn biherike, divê heywan serê wê bê serjêkirin. Ha evna navê wê qurban e. Lê wextê ku tu bêjê ne ez qurbanê nam, ez ê alîkarîkedî bidim. Ew alîkarî bicê tu dikarê pera bişiyênê, tu dikarê mûnetekî bidê feqîra. Ew navê wê ne ne qurban e. Qurban demê ku heywan tê serjêkirin. Bêyî heywan bê serjêkirin navê wê ne ne qurban e. Navê wê ne xêrek e, navê wê ne sedeqek e, navê wê ne alîkarîk e û Xwedê Teala wê alîkariya te ji te qebûl bike înşeallah. Bêguman ew alîkariya ku mirov Bi feqîra re dikê çi pera dişiyênê, çi mûnet didê, çi cila didê. Bêgoman ew alîkarî ne alîkarîkî bi qedr e, bi qîmet e, cem Xwedê Teala meqbûl e, lê navê wê ne ne qurban e. Qurban demê ku heywan tê serjêkirin. Fe wextê ku mirov bixwazê ku heywanekê serjê bikê, ew bi xwe dikarê serjê bikê yan jî wextê ku pera bişiyê welat û wekaleta xwe Bidê yekî ji wan kesên ku bi elaqetdar e, birakî wî ye, bavê wî ye, pismamekî wî ye, dostekî wî ye wî dike wekîlê xwe ku qurbanekê jê re bike û di eynê weqt de wê qurbana hana jê re ser jê bike roja cejn û rojên cejnê. Fe ji bo xatirê ku em ferq û cudayiyê bixinê de di destpêkê de Qurban ne wacib e, qurban sunnetekî muekked e ji sunnetên Pêxember eleyhi selatu weselam, tiştekî gelekî baş e ku mirovê musulman bike lê di eynê weqt de wacib e. Wextê ku te got ez ê qurbanê bidim, qurban divê heywan bê serjêkirin, Divê xwîn bê herikandin. Wextê ku tu bêjê zê alîkarîkê bikim, Xwedê Teala wê alîkarî qebûl bike Allah, lê navê wê na ne qurban e. Eyvala te kamil ki şêxê min. Yani em dikarin perê xwe bişînin welat, pez bidin şerjêkirin, lê em wî perê nikarin xêr bidin însana. Rast e şêxê min. Ne Mela Yusuf yek deqe yanî wextê ku te te tişt lev tevlî hev kirin. Niha qurban di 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 heddê xwe yî normal de ne wacib e. Fe wextê ku tu dibêjî ez ê bişiyên me welat perê wê na min ji bedela ku ez qurbanekî ve şerjê bikim ez ê perê wê bidime alîkar ew heqê te ye ji ber ku qurban sunnet e. Lê wextê ku ew qurbana hane te li ser xwe ferz dikir ha evna navê wê na bû nizir. Wextê ku te kire nizir nema çêduyek pera ji bedela wê ve bidî. Yanî ew qurban di destpêkê de sunnetekî muekked e ji sunnetên Pêxember eleyhî selatû weselam. Tu wek mirovekî musulman tu dikarê qurbanekî ser jê bikî û tu dikarê qurbanê ser jê nekê tu ji bedela wê ve ji xwe re sedeqa û alîkarî Ev di heddê xwe yê tebîî de ye, ev di heddê xwe yê normal de ye. Lê demê got rabê wê qurbanê li ser xwe ferd bikê, ew hînganê navê wê na dibê nizir. Wextê go bû nizir nema çêdibe ji bedela wê nizra xwe ve tu rabê pera bidê xelkê. Divê tu wê nizra xwe pêk bênê bi wî rengê go te nizir kiriye. Yani nizir yani normal wextê ku em bêjin xelk vî rengî dike dibê eger kurê min rehet bû ji wê nesaxiya xwe ya Rabbî ez qurbanekî ser jê bikim. Ha bi vî rengî yanî tu nema karê ji bedela wê qurbanê ve tu dibê wela ez ê pera bidime feqîre. Na te ser xwe wî ferd kiriye wî çaxî divê tu wê heywana hana ser jî bikê li gorî şurûtê qurbanê ji ber ku te ew qurban hana li ser xwe wacib kiriye. Lê bêyî vê de mesela normal îro di jiyana xwe tebîî dikin normal dikin demê ku cejna werê Em hez dikin qurbanekê bin. Êdî bi dest me ve nehat, me got ka ji bedêla wê ve em alîkariyê bikin. Aha normal e. Lê demê got li ser xwe ferd bike wî çaxî divê tu li ser jê bikê wê heywana hene got rengê got te li ser xwe ferd kiriye ji ber got evna navê wê ne nema qurban evna navê wê na bû nizir. Xwedê îmana te kamil kir. Niha Seyda sewal heye kî sewalek heye ez bawer dikim ne hewcê jî lê dîsa jî ez dipirsim lewra ew îro ne ew wexta heye û ne jî ew jiyana heye. Dîsa jî hevalek bi israr dipirse divê ka şêx bipirse hevek ji me re behsa cariya bike. Yani ev ya ji bo çi dipirse meqseda wî jî çi ye em wî jî nizanin ya. Ez dibêjim yani ewî sewalê ez nepirsim ew bibê çima ji me napirse. Sewala min ya yek ew. Ya dudiya hevalê birayê ezîz hevalên bi rûmet niha Doktor Şêx Murşid Elxeznewî ku xisûsî wextekî ji bo we veqetandî yani sewalê we bi rastî jî di mejiyê we de muhim e hûn jê re rêkî bibînin ji bo wî xisûsî em wext ji bo we dêlin ku wexta hûn sewala dikin jî yanê sewalê bi rastî jî him bira we fêm bike him ehlê we fêm bike him jî em ji we fêm bikin. Sewalê wer bikin Xwedê ji we razî be. Belê şêxê min. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Rastî mesela cariye yanî meselekî ne yanî îro cihê xwe de ye ne meselekî ku gerek vegerê ne meselekî ku lê bipirsê ji ber ku îro cariye û sistema cariya nînin. Ez em dikim sualekî eger çiqa mirov husn Tirkiyê de sualekî ku wextê mirov derbas dike, sualekî ku mirov wextê yekî winda dike. Yanî çiqa mirov husn bike lê te jî cariye yan jî ne cariye em bêjin sistema koletiyê ye. Yanî cariye pîreka kole ye û ebid ew zilamê ye. Fe sistema koletiyê ye. Ev sistema Ana sistemek berî îsmê bû, demê kê şerê hevdû dikir, tiştê ku dewsa wa de dima, dewsa şer dima, çi zarok ba, çi zilam ba, çi pîrek ba, ev cemaetê hana dibûne kole û pîrek navê wê dikirine cariye, kur navî wî dikirine ebid, zarok navî dikirine xulam û bi vî rengî demê ku îslam hat, îslam hewl da ku Berê vê sistema hana teng dike lê bi mecbûr ma ji bo xatirê teamula ku bi zimanê erebî jê re tê gotin et-teamul bil-mithl yanî danûstandina wekhev mecbûr bû heta radeyekê ma lê di eynê weqt de dînê îslamê gelek rê vekirin ku ev sistema hana bi dawî bimêne ji ber vê yekê her kefa ku di hêmey îslamî de heye, destpêkê de divê mirov ebdekî, kolekî azad bike. Lê ev sistema hana îro sistemekî nemaye û di dinyayê de hemî jî rabûwe, fe ne cihê sualê ye, fe nizanim ka meqseda wî camêr çi ye. Lê cariye, cariye beşeke ji koletiyê, yanî wextê ku jin bê. Şêxê min Xwedê ji te razî be Hecî Irmaq dibê çi? Dibê ji Şêx sewal bike bi tirkî nivîsandî. Dibê te vê gava dinê anî hat ziman te got ku mesela tu tiştekî we'd bike ku gere tu wî qurbanê şerjê ke. Dibê mesela nexweşekî min hey min gotî temam ew nexweşê min baş bibe lê ez ê muheqeq qurbanê şerjê kim lê nexweşê min baş nebî min jî soz dayê. Gelo ew qurban hê li ser min ferz e? Bêguman ev karê ku me got navê wê ne nizr e Mela Yûsif û ev nizr ne tiştekî baş e. Yanî çawa hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam me re gotiye, En-nizru yustexracu bihi minel bexîl. Yanî ev nizr yanî alîkarî yan jî em bêjin sedaqa ku bi zorê ji destê mirovê bexîl, mirovê qesîs derdikeve. Ya rast ew e mirov li ser xwe nizr neke sedaqat û xêra bide. Çawa Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê xwe yê dî de mubarek gotiye, Dawû merdakum bi sedeqe, nexweşê xwe rehet bikin, derman bikin di riya sedeqê de, di riya alîkariya gowin bi feqîra bikin. Ku mirov ser xwe ferd bike ev na navê wê nizr e û nizr erê hukmekî şer'î ye lê ne hukmekî şer'î ciwan e yanî dînê îslamê kêfa wê jêr nayê ji ber ku ev na wekî bazarekê mirov Bi Xwedayê xwe re dike êno ya Rabbî eger te rehet kir ez ê berxekî qurbanî ser jê bikim, eger rehet nebû wî çaxî nakeve te de. Xwedê Xwedê îmana te kamil kir şêxê min. Xwedê ji te razî be înşallah û teala. Na ez sewalê hevala dipirsim nizam sewalê erebî cem te henin tune. Ez nabînim mela Dibê Yusuf şêxê nizanim min sistem behsa li cem boraqê min dikir. pirs Şêx teze behsa boraqê kir. Yani ew dîsa jî Boraq? yani behsa qurbanê dibê. Min tê negihiştim. Qurban yan boraq? Te her du gotin. Wele va qala boraqê dike. Kapisa dibê şê ez ji şêxê min behsa boraqê. Dikane bi ziman. Xwedê ji vir razî bi û hewiya wî şêx dikim. Dibê behsa Boraqê bike Xwedê jê razî be hêviya dua ji şêx dikim. Xwedê ji we razî be û ji me hemika razî be înşallah. Xwedê Teala we û me hemika biparêze ji qeda û musîbet û nexweşiya înşallah. Boraq heywanek e di heywanê ha sixuran di ji pêxemberê me re Muhammed aleyhi we selam di şeva Mi'racê de got Xwedê Teala ev heywanê hana kire wasîte, kire aliyet got pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu we selam ji Mekka Mukerrem bo Qudsa aleyhi selat li Boraqê siwar bûwe. Boraq jî wek got pêxember aleyhi selatu we selam wesfê wê ji me re daye ji kêm bilindtir e, ji qantir jî nizimtir e, rengê xwe spî bû, ecele bû yanî meşa wê jî ecele ye her gavekê wêna li her cihê ku çavê wêna digihê mesafeta ku çavê wêna digihênê ha ev e yanî Bura di di şerîetê de, di hedîsa pêxember de, di sîretên pêxember de aleyhî selatu we selam de hatiye sohbeta Buraqê, ji xwe ev e heywaneke xurandiye ku pêxember aleyhî selatu we selam lê siwar bûye di şeva Îsraê de ji Mekka Mukerrem bo Qudsa Mubarek, ev Buraqa ha jî ji kerê bilindtir e û ji qantir jî nizimtir e. Belê Mela Yûsif. Şêxê min hevalekî sewal dike Murad Demir dibê yanî ew baş fêm bik yanî şaş fêm nekin hedîsekî di derheqê İstanbulê de fetha İstanbulê de tê dewamlê tê gotin gelo ji şêx sewal bike hedîsek wer hey tune ew hedîs rastî ya vana ji xwe re tişt bi anî hatine bi heva girêdanin. Heta ku lo tê belakirin Ni'mel emîru emîruha we ni'mel ceyşu ceyşuha ev hedîsa hana jî li cihê axiftinekê ye li cem ulema cemî'ê ulema li ser ne mutefik in yanî cihê xîlafê ye li gorî ser zimanê pêxember eleyhî selatu weselam tê belakirin got pêxember eleyhî selatu weselam gotiye baştirîn cêş cêşê got çê Qastantînî ye got navê xwe Îtaliyê bû Istenbol û Emîrê wî cêş, Ni'mel emîru emîruha, hedîseke cihê axiftinê ye, yanî em bi erebî jê re dibêjin fîhî meqal. Wela Feyzî Keser tiştekî dibê, dibê şêx dibê keşkê piçûk didin însanê mezin û yê hinik jî zarok jî bi jinekî pîr re dizewice. Gelo dibê ev ya qederê ya jî însan bi xwe dikin? Nav însan bi xwe dike, ev biryarê wan e. Ev biryarê wan e ku ê xitiyar hinekî zewqa wî na biçûka ve tê û ê biçûk jî ehlê wê tîcaretê pê dikin. Yanî tiştekî ku yanî ev xelk ji xwe re va bazara dike, çi eleqeyê bi qederê ketiye. Seyda behsa qederê ve bûye şêxê min Îro bikaribe îro hat dere. îro di demekê îro di demekê de ye Mela Yûsif îro di demekê de ye meselen em niha Li gorî em rewşa Sûriyeyê em dişopênin, em dibînin xelkeçê xwe zaro ne, biçûk in, hêvî dikim yanî bale ya berî tê bilûxê de ye, xelk dibê hineke bi emir mezin bê li gorî wîna, li gorî fikrî wîna û ez penaber kona de me, wed'ê min ne dirist e, wed'ê min ne baş e, fe belkî ez vê keçika hana li gorî mefhûmê wîna Ez vê keçika hana bistrênim yan jî li gorî mefhûmê hin kes nedî ev keçika hana wextê ku ez bidime yekî xitiyarî zengîl ku ev keçika hana bibê sebebê ku em jî pê bistirin. Fe ev na bazarê xelkê ne, ev na textîtê xelkê ne, ev na ne qeder e. Yani şêx em dikarin sewalek aha şêx bikin. Yani behsa qederê zaten ew meselekê êpê mezin dûr e. Lê tu aha mesela qederê me re aha kurtayê dikarin şîrove bike gelo wextê te îro heye ji bo wî. Na Mela Yusuf babetê mezin tu vedikê yani qeder qeder menî babetekî gelekî giring e wazan dikim bername sê bername me li ser vê mesela ha çêkirine. Yani em rabin sê bername em werin di îxtîsar bikin de yani em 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 aîltiyekê dikin em nebaşiyekê dikin ji ber ku di du deqa de sê deqa de em babetê hemikî nikarin şirove bikin lê bi kurtayî ez karim vê bêjim qeder ilmê Xwedê Teala ye ilmê Xwedê Teala ye ama biryar biryara te ye Te plan planê te ye. Xwedê Teala berî ku dinyayê bixulqênê, berî ku Xwedê Teala ezman û erda bixulqênê, Xwedê Teala zanîbû 20. 21ê meha Hizîranê de saet heşt kêm ribe ku wê Murşid li gel Mela Yûsif bernamekî çêkin navê wê ne pirs û bersiv e. Berî ku dinya bê çêkirin Xwedê Teala vê dizanê. Ha ev ne îlmê Xwedê Teala ye, ev ne qeder e. Lê dersa ku îro me çêkiriye ev bi planê mû te ye Mela Yûsif. Me ez û te rûniştine me plan çêkiriye ku em di Akademiya Îhya TV de em dersekî bi wisa çêbikin. Berê me kiribû roja şemiyê me plan danî me got ne bere roja duşembê bê, bere saet wilqas bê. Ev hemû planê me ne. Û yanî fe qeda û qeder yanî bi kurtayî qeda ilmê qeder ilmê Xwedê Teala ye û qeda ew fi'lê ku li dinyayê tê kirin ku biryara te ye wextê ku dikevê dinyayê de li mutabiqê ilmê Xwedê Teala ye. Hûn dikarin ji me re bêjin cejna qurbanê ez dayê xwe hûn hûn çi bikin feqîrê ez dikarim. Seyda Şêx zaten te behsa wî kir bawer dikim ev hevalê hanê dereng mayê. Niha birayê Ezîz Hemza Ture me Şêx destpêkê da vî mesela hanê vekir. Bi çi awayî çê dibe eger ku vîdeo xilas bû tu serî destpêka vîdeoyê dîsa guhdarî bike tu yê bersîva xwe bibînî înşallah teala. Wextê qurbanê eyda qurbanê tê Ehmerên bîlmenan. Mela Yusuf li min guhdar bike nemireyî. Erê te guhdarî dikim şêxê min. Birûmalek ma huwa tefsîru hilm fistan ehmer bil menam Sual dike çi tefsîr e li xwekirina fistanekî sor dixe Qusûrê efû bikin mirovekî feqîr im ilmê min negihaye ilmê ku ez xewna tefsîr bikim ez mirovekî belengaz im ez karim hukmê şerîetê hukm ehkamê Ez şirove bikim lê mewsela tiştekî ji min zêde ye ev na alimekî gelekî mezin jê re lazim e ez negihame wê sewiya hane ez ji xewna fêm nakim. Belê. Ev yek şemler ev zan dikim bû şixulê te Mela Yusuf bi Tirkî ez fêm nakim vê cê divê tu ji me re bixwênê. Mela Yusuf Mela Yusuf Mela Yusuf dengê te ji min re nîne. Şêxê min. Dibê ez şêx her dem godarî dikim ji te re dibê xalê şêx. Dibê ez te her dem godarî dikim û ji te jî hez dikim Xwedê ji te razî be. Lê ez dixwazim tu bersiva min jî bidê ka bila dilê min jî rehet be. Însanekî dibê hemû tiştê ku Xwedê Teala qedexe kiriyê wan giştî dike û bi rastî jî rişwet dide, digire û dîl dide, digire hemû tiştê jî dike. Yek viya lêxi viya bikuje. Gelo dibe sûcê wî çi ye? Xwedê ji te razî be Mela Yûsif, silavê me jî jê re hene û Xwedê Teala jî hez bike înşallah. Lê mirovekî go yanî li min jê fêm kir ino mirovekî got kevê guneha de dibê mirov wî bikujê em çi jê re bêjin? Em jê re bêjin tu mirovekî qatil î û ev karekî xirab tu dikê û îşê te bi xelkê nîne, kuştin îşê mehkema ye ne îşê te ye. Way Xwedê îmana te kamil ke şêx. Wellahî bersîva en xweş û en qenc te da. Şêxê şêxê mtehemekê erebî bixwîne ez dîsa werim cem te ez ê kurdî parî giştî têkim ser hevdu lewra hinekî bi rastî jî ne hewciye ez sewal jî bikim. Xwedê ji te razî be inşallah. Dîsa Murad Demir dibê dibê ji Şêx sewal bike gelo dikare ji me re Sûreyê Maîde ayeta 44 a ewa wî ji me re şîrova wî bike. Ne li bîra min e ayet yanî ayetê binivîsine ji bo ez şîrove bikim yanî ayet bi bîra tu bi rastî axivî çi ayet reqese? Sûreyê Maîde ayeta 44. Ka bise ez belkî bînim bîra te eger ku ez bivînim. Ew îşî wî ye ber ew lê bigere ne me ji me nayê xwestin em jê re jî bigerin yanî ew ew jê tê xwestin gerek tu pirsê xelkê heta tu heta tu re vegerê li Qur'anê û tu ayetê derxê tê pirsê xelkê bersiv dêm heqê xelkê winda dikin yanî ew gerek suala ez ne hafizê wê hemî ayetê me yanî me re bêje. Şêxim Xwedê ji te razî be belê. Te hevek erebî godarî ke dîsa tirkî li ê dinê binêrim. Belê gelî birayê ezîz hevalên birûmet me got me şêx rah eciz kirî anî hatî sadece ku em bersivê we yê ku bi aqil ku wexta hûn sewala dikin ku hûn civatê bi sewalê xwe perwerde bikin. Ji bo wî xisûsî me wextê wî jê stend 45 deqa me kir nîvanê xwe ku di vî alî de em alîkarî bidin we. Yanî armancê Îhya tevê yek jê ew ku ilmê heqîqetê revayê însana bide û piştî wî jî yanî sewal û bersivê di dîn de yanî aliyê din de tê sewalkirin bi zimanekî bi şexsiyetekî baş ku ji we re bersiv bê dayîn ji bo wî em li vir anin. Yanî bîleseve ku wextê ku em bi wextê xwe wenda dikin ku van sewalê ku bi rastî jî hûn dikin bi deha bi deha cara bersivê wan hatine dayîn ji bo wî em lêborînê xwe dixwazin ku sewalê we dubare nakin qisûrê me mêze nekin. Belê şêxê me. Xwişka Reqiye Heq yanî sual dike dibê daxwaza min heye ku ez şerîetê bixwênim yanî lê dibê daîmen tu weke tirsekê min re çêdibê ku yanî zehmetiya wê heye ilmê şerîetê ye naxweş na destpêkê li nefsa xwe meyze bikê. Eger ew qabîliyet te heye ew hezkirin li cem te dibê ji meselê netirsa û mesele ne û bi wî rengê ku tu zan dikê yanî her tişt ji destpêka xwe de zehmetiya wê heye. Yanî tu çi karî bikê çi ilmê şerîetê bê çi ilmê Textoriyê bê, çi ilmê hendesê bê, çi mîkanîk bê, di ey karekî ku mirov pê behs bikê, destpêka xwe de mirov yanî tirsek pêr heye lê wextê ku mirov derbasî meselê dibê, rehetî çêdibê û hêdî hêdî mutleqa ji mebadi'ê am dest pê dikê, ji muxteserata mirov dest dikê, Heta ku yanî go mirov digihê wê merhela hana yanî em jî ne di roj û şev û rojekê de em bûne mala yanî herçi em yanî mehed me xwend heft sala bû çar sal camia ne yanî du sal macistêr in sê sal çar sal ca doktora dirêj dike yanî ev çîroka hana yanî heta ku mirov digihê wê mesela me 18 19 sal bi yekî re dixwin lê miqdarekî wê muhedded heye mirov di zerfê yanî çar sala de sala de yanî tiştekî baş cem xwe distênê mirov dikarê qabiliyeke wîna bi rengekî ji renga dibê febere ew tirs bi te re çênebê û zerm wextê ku ew qabiliyî li cem te hebê te wê yanî taqeta xwe îstixlal bike û bixwêne û çi ji me bê xwestin jî wek alîkarî înşeallah em ê alîkar bin bi izna Xwedê. Şêxê min ew heval dibê dibê we sewala min şaş fêm kirî dibê min xwestî ez ha bibêjim. Yani ev însanê hanê hemû guna dike hemû pîsiyê dike û tê bi zorê jî ji te pera dixwaze. Yani di wî zorê de ku eyer merû lêxe bikuje sûcê wî çi yê dibê. Yani ez yani bi zorê ez nizanim mesela zorê çi ye. Yani bi zorê ji te re dibê tu îro tu mecbûr i ez ji te re dibêm şêx tu mecbûr i 10000 bide me. Mela Yusuf, Mela Yusuf, zor nîne ille di yek haletê tenê de. Ji bo xatirê ku tu xwe nexeşmênê, ji xwe re muberrîrata nebînê. Kuştin meselekî mezin e. Mirov însanekî bikujê ev na qetl e. Qetl gunehekî gelekî mezin e. Yanî mirov bi hesanî meyze nebikê. Di yek haletê tenê de tu heqdar yan jî tu ne gunehkar î ku ev na bi destê te hate kuştin, ew halet jî ew e demê ku rajê çekê xwe û bi muhewl bidê ku te bikujê te bersiva xwe de. Ev haleta wehîdî ku mirov bê dibe demê Mumkin nebe ku bersiva xwe bide ê li di riya kuştinê de. Ema bê wêne mesela kuştinê ne şoxlê we ye û mirov çênabe nêzîkî vê mesela ha bibe. Kekê Ridwan Dawud Selamu aleykum Şêx ena teqeddemt fil akademiye welakin ma ejay qebul talab sar ثلاث şhur. Kekê Ridwan e nikarim niha rastî bersiva te bidim. Ez hêvîdar im got servat min bistênê ez karibim ê lêvek li li erşîf û li sistemê ez karibim meyzê bikim karibim bersiva te bidim. Karim bersiva te bidim. Ez hêvîdar im tu deriya prîvat me re li me bigere înşallah. Ew Brîtan Badman dibê, Şêx dibê, Heywan dibê, ez Eqîd Mustafa selamu aleykum. Eqîd Mustafa selamu aleykum tefsîr buka fil menam we şukran. Min bersiva wê nada ez ilmê min negihaye ilmê xewna. Tefsîra girî di xew de ez jê fêm nakim. Ez ji xewna fêm nakim. Heyye ala heyye ala felah ez negihame merhela ku ez tefsîra xewna bikim. Ez ji xewna fêm nakim. Ez xewna tefsîr nakim. Ez xewna şirove nakim. Brîtan Batman dibê çi şêx dibê diya me ez heft salî bûm da mêra got qeder e. Şêx jî ana dibê wey qedera min in e. Dibê wela serê min jî vekirî ma ji şêx bipirse ez gunekî mezin dikim. Tê negihiştim Mela Yusuf, diya wê çawa? Dibê diya min dibê ez heft salî dam mêra ji diya min ji min re got qedera te ye û şêx jî dibê wela qeder nin we bi destê xwe kirî. Dibê heywax li me. Dibê ana jî ez servekirî mim gelo ew servekiriya min gunekî mezin dikim ez. Yani hicab navê çi mana wê ez tê nagihiştim. Yani hicab navê ser porê xwe porê wî vekirî porê wî ji derve. Erê min girêdana wê bi mesela zewaca wê fêm nekir yanî niha min fêm kir got diya wê zewaca wê dibê diya min ez zarotî da min mêra dibê ez zarotî da min mêra gotî qedera te Ez tê negihiştim. Yan yan tirseke yan dipirsin. Mela Yusuf yan pirseke yan pirsa yek pirsa na du yek pirsekî yek pirsekî pirsa wî hayê pirsa wî dibê bawer ke dengê pirsa wê yekem pirsa wê yekem godiya wê na heft salî daye û jê re got got qeder e qusûra min efû ke xwişka min yan ji ehmeqiya diya te bû yan ji ehmeqekiya melakî weke min bû got wilo diya te da fêmkirin. Yanî ji bo xatirê gotin di va çîroka de tu ne dêw nestênê. Ya ji ehmeqiya diya te bû yan ji ehmeqiya şêxekî weke min got diya te wilo fêr kir. Gelekî di vê meselê de ne dew nestêne. Di mewdûê nixumandina serî wacibeke jina misilman hîcab be wêna yanî evna wacibeke. Hêvîdar im ku Xwedê Teala alîkariyê bidê te înşeallah. Şêx dibê însanekî zinayê bike nîkaha wî tê bir tê betalkirin. Yani li derva zina bike û wer mala xwe nîkaha wî tê betalkirin. Belê. Destpêkê de Eqîd Mustafa dibêje temam şukran bes la tiz'el yanî spas bes nexeyde nakekî Eqîd ez naxeydim lê te dît ji ber ku ev pirsa xewna gelekî tê kirin yanî ez îstixlala pirsa te min kir ji bo xatirê ku Ê gul me guhdar neke ji ber ku beqa nefsa wê sualek hat û me got em ji xa fêm nakin te jî pirsek kir fe ji bo xatirê ku em tikrar dikin fe ew mesele ye nana xeyd nîne û em ne di mewaqifê xeydê de ne yanî pirsa ku em zanibin em bersiv didin û ya ku em nizanibin em hişkere ji we re dibêjin em nizanin wek mesela xewna em bi kul û hişkere ji xelkê re dibêjin em nizanin yanî tiştê ku em nizanin em nizanin. Mesela pirsa te Mela Yusuf ew kesê ku zina dike bê gom de û gunhî wî ne gunehekî normal e gunehekî mezin e û gunehekî jê re tê gotin gunhê kebair û normal heddê wê ne uqûba wê di dinyayê de jî heye Xwedê Teala divê yanî jê tê xwestin ku tobe bike û îstixfara xwe bike, li zina ku dike ew gunhê ku dike nayê wê manê ku jina wî ya di mal de tê berdan. Eleqê wê na jev nîne. Belê şêx. Birîtan dibêje dayika min tu qedera te ye diya te te qaneh dikir yanî ew hewldanek û ji diya te gote pê razî kir dilê te bi meselê xweş bikê tî îşê vê na. Bi bi qederê nîne. Ev na bazar û planê malbatan e û civakê ye yanî. Belê. Vî hevalê hanê bawer dike Azad Serhed pirsek siyasî dike. Yanî meriv li cem zalima cem yanî merivê mazlûm li cem zalima cî bigire gelo çi ye? Kî fire ye em her yekî ji me li cihekî li cem zalima ye yanî îro dinya ez ez zenan dikim dinya di zilmê de jiyan dike yanî heta em beriyê ne em di rengekî ji rengê nav zilmê de peyde dibin yanî lê eger ez karibim bersivekê bidim ew kesê bi zalima re welew alîkarîkî menewî bê, welew alîkarîkî bi dila bê, ev însanê hana mesîrî wî na roja qiyametê cihê wî na cehneme ye, delîlê me jî ew e ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêje, Wela terkenû îlellezîne zelemû Fetemessekumûn nar, xwe nêzîk yan jî bere meyla qelbî jî bi were çi bê bi wî zalimî re, ji bo xatirê ku hûn jî nebine ji wan kesên ku agirê cehnemê ne. Hema îro zalimek heye hukum dike, zalimek heye desthilatdar e û mirovekî jî heye muwezif amûr e di di cihê avê de, di cihê nifûsê de. Heger tu wî jî îtîbar bikî alîkariya zalima dêmek te kesekî li dinyayê nehişt. Em hemû dikevine bin zolmê de wî çaxî. Wala ev hevalê anê tiştek dipirse ez viya fêm nakim dibê çi şêxê me. Mîleyê heca piştî çend hêva nikah nikaha mero jin wenda dibe. Yanî nizanim min dibê yanî piştî çend heyva nîkaha mêr û jin winda dibê. Winda nabê pismamê hêja yanî eqda nîkahê meherkirina nabeyna jin û mêr îşê wê na bi demê nî bi heyva ne bi roja ne bi heftiya ne bi sala têkiliya ew mehra beyna jin û mêra de bi sê tişta tê qutkirin yan divê berdana bi lefz yan bi dest bê yan jî berdana bi emrê mehkemê bê yan bi mirinê bê. Zêdeyî va her sê halete ew na jin û mêra de xilas nabê weqtê yanî weqt jê re nîne, dem jê re nîne. Expire jê re nîne, dato tarîxa ku întîha wê bibê nîne yanî. Eger tu lê digerî ew zehmeteke dî ye. Dibê dibê seyda dibê zarê me re bîstî salî bû ku merî dewamlî jê re bê nimêj bike û her dem bibê û ew jî nekir. Gelo em çi xwe bi wan re mesûl in dibê ew em çi mesûliyeta wan li ser me çi ye? Mesûliyeta wan li ser te heye berî 23 salî. Yanî wextê ku emrî wî na rojek bû yan jî wext ku emrî wî na ne rojek bû jî yan jî berî wê na wextê ku te dayîka wî na xwest piştî ku zarokê ha hate dinyayê heta ku balix bû eger tu bi erkê xwe ra bûwe eger tu bi wacîbatê xwe ra bûwe eger tu bi mesûliyeta xwe ra bûwe piştî ku balix bê mesûliyet zêdeyî şîretê nîne ema wela te heyê te ji meselê nîne Te mesela heme dev jê qera bû, te pişta xwe bû wê de. Ev zarokê hana çawa terbiyet dibû, te digot zarok e, heta mezin bibê, piştî ku mezin bû îro nema li te guhdar dikê, îro tu şirîkê waqa guneha yî. Ji ber ku ayeta hana pîroz di sûretê Beqera de vê ji me re dibêjê, dibê ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, her yekî ku behwermend bê ev xîtab jê re ye, gelî kesên behwermend, Qû enfusekum we ehlîkum nara, xwe û zarokê xwe biparêzin ji agirê cehnemê. Parastina te ji zarokê te ji agirê cehnemê ji wextê ku tê dayika wî na dixwazê heta ku emrî wî na dibê emrê bilûxê. Ha ev e parastina te. Eger ev qadema hana boş çû, beredayî çû, te hê te digo zarok in, piştî merhela bilûxê ji xwe te guhdar nakê. Na dem Murad Demir tu çi dixwazi bibêje em te fêm nakin lê eyer ku şexsiyeta te de problem hebe tu cînarê xwe re nikari bibê merheba. Eyer ku problem tune be cînarê te dînî wî hebe nebe tu jê re bibê tu pîroz bike tu pirsgirekek vê derê de dîn tu tune yek. Ya dudiya Serhat Kobanê ka te çi sewal kirî tu bixwe hela binêre sen ne yazdığına bir bak ona göre ben senin sorununu atlatıp atlatmadığımı söyle. Ez dîsa tînim bîra we birayê ezîz hevalê bi rûmet yanî ku hûn sewala dikin bira ew sewalana me perwerde bike. Zarê me perwerde bike yanê me şêx aciz kirî aniya hatiye yanî saetekî wextê wî girtî ku saetekî yanî em dibêjin ku em heya destê me tê em heqê rastiyê ji we re bibêjin şîrove bikin. Yanî sewalê we bi rastî jî ku ew sewalê hûn dikin eger hûn sewalê xwe razî bin em we re dengê xwe nakin. Belê şêxê me. Xwedê ji te razî be nizanim ke mesela we çi ye tu tirkî dixwînî û ez ji tirkî fêm nakim Türkçe bilmiyorum yani lê ez hin dikim em zêdeyî wextê xwe jî ev şeş deqe me tecawuz kiriye eger pirseke di do ê dawî hebin ez bersiv bidim û bes e Mela Yusuf. Na şêx aha dibe dibe ez ji cînarê xwe yê Suryanî re bêm cejna te pîroz be gelo problemek tê de heye? Ti problem nîne, di dînê Îslamê de ti problem nîne, di dînê Muhammed aleyhi selatu weselam ti problem nîne. Pêxember aleyhi selatu weselam yanî cîranê wî ne mirovekî cihû bû. Pêxember aleyhi selatu weselam tevlû ku ê cihû jî ew te'de jî dikir, pêxember ziyareta wî dikir, pêxember diçû cem wî ne, wextê ku nexweş diket çûriya xwe pê dixist. Fe cîran Emrekî gelekî girîng e, heta hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re dibêje, Dibê la zale Cibrîlu yusînî bil car heta zanentu ennehu seyureth, dibê hingey Hezretê Cibraîl wesiyet û şîreta cana li min kiriye, dibê min hizir kiriye ku mirov wefat bike, Dibê canê yekî ew jî weke zarokê yekî dibine mîrasê yekî bela dikin. Fe cîranê te çi dînî wî bê, musulman bê, xiristiyan bê, cihû bê, îzîdî bê, bê ol bê, çi ola wî bê cîranê te hurmet bigire. Guh bide cîranê xwe, hezkirin û hurmeta cîranê te divê hebe, îşê te bi ola wî bi dînî wîna nîne. Şêxê min Xwedê ji te razî be, Xwedê îmana te kamil ke, bawer ke me wextê te yê bi qîmet girt anê hat û te bi rastî jî te em hebekî êpê mesele da te em ronahî kir pêşiya me Xwedê Teala ronahiya te ebedî bike înşallah Teala. Em ji te re dibên Xwedê ji te razî be. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet, em îro hatin dawiya bernameyê xwe. Eger ku me sewalê we ji bîr kiribin, nepirsîbin, heqê xwe helal ke û xwe hazir bikin. Her roj roja duşemê em şêx xisûsî saetekî wî jê digirin tînin tê. Em dixwazin ku bersivê we yanî bersiva sewalê we bidin. Ji bo wî li benda me bin heya duşemiya dinê. Kerem ke şêxê me em gotina te dawî bigirin. Xwedê ji te razî be înşallah. Spas Mele Yusuf. Ez dixwazim vê meselê yanî tiştekî îşaret bikim yanî ez hêvîdar im yanî yanî talî hûn azad in yanî her kes wekî azad e û li gor kanê xwe li gorî qudreta xwe jî em ê bersiv bidin. Bes ez hêvîdar im yanî ez ne di cihekî de me ku xelk yanî sualna bikin ew sual yanî Fayde me jê nebê. Yan sualek dîrokî, tarîxî di meselekî derbas bo qedaya. Yanî em dixwazin faydekê li civaka xwe bikin. Em naxwazin yanî pirsna bikin ku pirsek cîdalê bin ku dawî jêr nînin yanî. Wela ha dîn me wisa ye yan na wisa ye ê Sûrî efû ke. Yanî tu nikarê me ji dînê me biguherê û tu nikarê behweriya me biguherê yanî. Fe yanî hurmet bigire û dikaribê sualekê bikê ku faydeyê bibînê û fayde bigirin yanî û daxwaza lêborînê dikim yanî ez agahiyê min bi dihê derba jî daye min di meha Remezana pîroz de ez dikim sê xelek bername li ser meselê xewna çêkirine ez xewna tefsîr nakim bere dilê kesî jî ji min nemênê ew kesê ku li meselê xewna digerê ew kesê li meselê sihra digerê ew kesê li meselê cinna digerê Ez ne ew mirov im, ez ji van mesela fêm nakim. Xwedê ji te razî bê Mela Yûsif, heta roja duşemba werê jî bimêne di amanetê Xwedê de Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Wa aleyna aleykum selam serçava gelê birayê ezîz hevalê bi rûmet bimînin bi xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.